Denge gel, Denge Kurdistaniye. جنابندان و چند رادیو دنگ گلدن باش کدارن هجه ایرو 28 مجدار 2025 اینی بروکسل ساعت 10 لامد 12 امن و چند نواروژه ده پیشکش بکن دم دم آزادیاره براپویه لشنگالی ججرا برخودانان توی هات پیروز کردن لشنگالی سالوگرد 47مین آدامز راندنا پارتیا کارکرین کردستان PKK هات پیروز کردن پیروز باهی لباجارو که تلیزر آسر بباجار شنگالی لپارکا تلیزر هات پیروز کردن کسی تفری پیروز باهی بول لسر سترانین هنرمندن سازی چاند هنری شنگالی گووند کردن اندام کوردیناسیون تاجر نام بدال هستین خوانی زمان و گود از روژه دامزراندنا PKK روژه وجینه دبینم و وی روژه دسری دل ریبرا بو همو گل پیروز دیکم روژه که وکه ایرو PKK هاتی دامزراندن و دمه کورد هاتن تونه کرن PKK جی تونه بونه هات هبونا kurda çeker ve deme zaman uçan da kurd qadexe bu reberapo bu grubeke hevalen xwe ve parti damızran iru bisaya PKK bi hezar sazi kurdan çebune bi milyona kurd xwe brexsin kirine enda mesela taji zadiye şemo jibu damızrandıra PKK keyfxoşi xwani zaman ugut me PKK dema fermane de nazgir ez bejim xwezime beriya fermane PKK binasiya se Ez ve roja lehemu gel piroz dikim. Jire ve bere meclisa gel tilizere xelef şemo jid beje. Em iru sazi engire daire ve beriya xwe sera şengalê li bajor ke tilizer salveger adamızrandına partiya xwe piroz dikim. Ev ji bo me cihê keyfxweşiyê ye. Lain İsa'yı şehit hatın biranin neviske hacrana peyde salvekera 21 min şehadet tajına tek koşer şehit şilan uçar hevriyen ve seminerekta seminerli hola civinan abajara Ain İsa kantona Fırat'e pekat de seminere de daha endamen saziyan o şeyini amade bun endam are ve berani viske ha peyde Ain İsa'yı iman Muhammed diser jiyana şehit şilan o zarukatiya ve bajara kobane akhbi iman da haftına xode beje tek koşuna şehit şilan de tekoşila azadi de gelek caran hatiye dest girkirin girtir u işkenceyle hatiye kirin de tücari devci tekoşina xwe hata şehadete berneda endamare ve bera kongreasta Ruqiye Muhammed jid beje şehit jinifşen dinre bun çıra şehit şilan bile hengi u berxwedan xwe wekî numune berxwedan jinan hatiye ispat kirin pişre sinevizorek li ser jiyana şehit şilan hat peşandan şehit şilan Meysa Baqi de 1981 heftûyê de li bajara Kobanê ji bu u 1988 de tevli dizgariya Kurdistanê bû di 29 mijdara 2004 de encama komployekê de li bajarê Musulê tevî 4 hevriyên xwe ciwan Cemîl Zekeriya û Fuad şehîd bûn. Teja jibu Dilan Karaman da xuyani da Dilan Karaman jineke şoreşker u welatvarez bu dire xistekina jine kurte xwedî kedeke mezin bu lebele duhle amede baveke bi guman jiyana xwe ji desta tejayê tekildarî mijarê da xuyanek nivîskî da da xuyane de dibêje hevalê me Dilan riyazeyê mijdarê ve dibeşa lêrenîna giran de ji bo jiyana xwe lêrenîna giran de Jiyana xwe tê kuşiya wekî tevgera jinên azad me ji roja yekem ve her alî ve rewşa wî bi baldarî şopan çawa ku me bi berdewamî xwe kuştin mirinên ji nişka ve mirinên gomanbar ên jinan şopan diye em ê tûcarî nehêlin ku mirina gomanbar a hevalê me Dîlan îro di tarîtiyê de bimîne em şîddeta sîstematîk û bêceza hiştinê kabûl nakin em ê bi hevrêtiya têkoşîna xwe lê dijî hemû gefên li ser jiyana jinan bidomînin em ê vê pêvajiyê heta dawiye bişopînin wekî têjayê em ê keda hêja ya Dîlanê hewa ji bo azadiyê her tim zindî bihêlin.
Salvegera yekemîn Ajansa Welat li navenda çanda Amedê bi şahiyekê hat pîrozkirin. Ajansa Welat 27 mijdara 2024 de bi duruşmaya deng û rengê Welat dest bi weşane kir. Nûnerên partiyên saziyên sivîl û hevşardarên Amedê jî di navde gelek endamên çepemeniya azad tevî şahiyê bûn. Şahî bi rêzgirtinê dest pê kir. Piştre sînevizyona ajansê hat pêşandan. Piştre xwediyê îmtiyazê ya Ajansa Welat Faxrettin Kılıç axivî. Piştre hevşaredarê bajarê mezin Amedê Sarabucak axivî got îro bi rastî jî dîrokekî gelekê girîng e. Rojbûna gelê Kurd e vêjina gelê Kurd e. Piştre Koma folklor ya komeleya çand û hunerê ya Dîclê derket serdike û performansa xwe pêşkêş kir. Di dawiyê de jî hunermend Arhat derket serdike. Eger heta van rojan hatibin, eger me niha Ajansa Welat ava kiribe bi saya tekoşîna tevgera azadiye rol û rista çapemeniya azad jî girînge belê me bi deng û rengê welat dest bi weşana xwe kir. Em ê ji niha şûnda weşanê xwe dewlementir bikin. Em ê bêtir cih bidin zimanê xwe, çanda xwe, hunera xwe. Çapemeniya azad ez bawerim derdora 40 sale li pey rastiye digere. Çapameniya azad vek dibistanek ev 40 sare rê vedike û doza azadiyeye ya gelê Kurd tîne ziman. Ev karê pîroz ku ji bo hakikat û adaletê têkirin li ser milên şehîdên çapemeniye azad bilind bû. Ez dibêjim rêya Ajansa Welat wekirî be. Ajansa Welat dengê me ye, rengê me ye, rengê Welatê Kurdistanê. Qada Bajêr a Şakîro hat vekirin. Şaredariya Agiriyê Qada Bajêr a Şakîro ya ku avakirina wê xilas kiribû vekir. Nûnerên partiyên siyasî saziyên jinan û yên sivîl beşdarî merasima vekirinê bû. Hevşaredara Agiriyê Hezar Aras di merasimê vekirinê de axivî û got berî 5 mehan ev der kavil bû. Me ev der veguheran bihuştek biçûk li her welatê qadên sembolîk hene. Me jî ji bo bajarê xwe biryara vê qadê da û me navê dengbêj Şakîro lêkir. Bi vî rengê me spasdariya derengmayîna reva kir. Em dixwazin ku ev qat bibe cihê şanoya û lîstika zarokan. Bila ev qat bibe cihê civînên wêje û helbestê yê ciwanan. Bila ev qat ji bo gelê me bixêr be. Parlamenterê Dem Partiya Sırrı Sakık jî ev tişgotin. Em bi dengê Şakîro û dengbêjên din mezin bûn. Hemû dengbêj azîzên Kurdanin ger dengbêj nebûna belkî îro zimanê me nedibû. Lewra zimanê gelê Kurd hate qedexekirin. Rûxme qedexekirina ziman dengbêj kilamên xwe stirîn. Dengbêjan hem roj zilmê hem ji rojên xweşiyê de dengê xwe bilind kirin. Serhat warê dengbêjan e. Pişta axaftinan merasima vekirina qadê govend hat girtin. Welat Parêzê Kurd Hecî Bedrî Yalı li Frankfurtê jiyana xwe ji dest da. Hecî Bedrî Yalı li gundê Xirba Dêrîk a navçeya Nisêbîna Mêrdînê ji dayîk bû. Yalı piştî ku kurê wê di sala 1992 de di nava refên PKK de şehîd bû, ji ber zilim û zexta dewlet di sala 1992 de koçberî Almanyayê bû. Yalı li Frankfurtê bicih bû li wir xebatên xwe yên siyasî domand û wekî endamekê koma wê di nav civaka Kurd terola xwe çalak lîst. Tevî ku
saleke digirtige demaji tekoşina xwe domand. Yalı jiber pirsgirêkên tenduristê 66 rojan li nexweşxaneyê tedavî dît û 25 mijdarê jiyana xwe ji dest da. Cenazeyê yalı di 27 mijdarê de angodû bi merasimeke ber bi Kurdistanê ve hat şandin. Cenazeyê yalı wê li gundê Bahînê yê navçeyê Hezaxa Şirnexê were veşartin. Saziyên Kurd ên li Almanyayê diyar kirin ku ew ê welatparêzî û fedakariyê yalı bidin jiyîn. Belê goda jemen û çên saat 10 pêşkêş kirin ana xatirê we de baş.